Îsa bi gotin û kerametan eşkere kir ku ew xilaskarê sozdayî ye. Wî di dawetekê de av guhert kir şerab. Wî mirovekî ku 38 salan seqet bû qenc kir. Yekî kotî jî hat xwe deverû avêt ber Îsa û got: Xudan, tu bixwazî tu dikarî min paqij bikî. Îsa destê xwe danî ser wî û got: Paqij bibe û di cih de ew sax bû. Îsa çavê mirovekî ku ji zigmakî kûr bû vekir. Jinek jî ya ku nexweşa 12 salan bû bi dizî destê xwe li cilên Îsa da. Îsa jê re got: Netirse, baweriya te tu qenc kirî. Nexweşên cûre cûre dianîn ba Îsa û wî hemû jî qenc dikirin. Îsa gazî 12 zilaman kir ku li pey wî herin. Wî hêz û desthilatî da wan ew şandin ku li ser padîşahiya Xwedê hîn bikin, cinnan derxin û nexweşan qenc bikin. Li her derê elalet diciviyan da ku Îsa bibihîzin û ji nexweşiyên xwe qenc bibin. Carekê 5000 mirov birçî bûn. Zarokekî nan û masiyên xwe da Îsa. Wî jî ji Xwedê re şikir kir û ew li elaletê belav kir. Hemûyan xwar, têr bûn û 12 selik parî zêde man. Mirov hê li delîlan digeriyan maka Îsa ji Xwedê hatiye. Wan got, bavkalên me li çolê man naxwarin. Çawa hatiye nivîsîn, Xwedê ji ezmên nan da wan. Îsa got, nanê Xwedê ew e ku ji ezmên tê xwar û jiyanê dide dinyayê. Xelkê got, ya Xudan, vî nanî her dem bide me. Îsa got, nanê jiyanê ez im, yê ku bê ba min û baweriyê bi min bîne qet tî û birçî nabe. Îsa ji pêşî ve got ku serekkahîn û mezinên gel wê wî red bikin û bikujin. Lê roja sisiyan ew ê ji nav miriyan rabe. Serwêrên Cihûyan hînkirina Îsa qebûl nedikirin. Lê yek ji wan Nîqodîmûs li rastiyê digeriya ew bi şev hat ba Îsa. Îsa jê re got: Eger mirov ji nû ve çênebe, ew nikare padîşahiya Xwedê bibîne. Nîqodîmûs got: Ma mirovekî ku pîr bûbe, çawa dîsa dikare bikeve zikê diya xwe û ji nû ve çêbe? Îsa şirûve kir, got: Yê ku ji bedenê çêdibe beden e, yê ku ji ruh çêdibe ruh e. Şaş nemîne ku min got divê hûn ji nû ve çêbin. Nîkodîmûs jê pirsî, ev yek çawa çêdibe? Îsa got, tu mamostayê Îsraêlî jî ma tu vê yekê nizanî? Wî ji bo jiyana nû jê re wiha şirûve kir. Xwedê wisa ji dinê hez kir ku kurê xwe yê yekta da. Da her kesê ku baweriyê pê bîne helak nebe, lê jiyana wî ya herheyî hebe. Xwedê kurê xwe neşand ku dinyayê sûcdar derxe, lê şand da ku dinya bi wî xilas bibe. Sedemê dîwanbûnê ev e ku ronahî hat dinê lê mirovan ji ronahiyê bêtir ji tariyê hez kir, çimkî karên wan xerab bûn. Yê ku baweriya xwe bi kur tîne jiyana wî ya herheyî heye. Lê yê ku bi ya kur neke jiyanê nabîne lê xezeba Xwedê li ser wî dimîne. Hingê Nîkodêmûs fêhm kir û bawer kir.